Zowel تماشاوان نێژا ئاسکای سرستیابۆ لەگەر ڕێز بەرنامەیدن لەگەر وەڕەبەم پێشەنگên çanda medya ku Omar Khayyam û Mevlana Celaleddin Belxî ji di nav wan de ne bi zanînê xayên ûrî û delalî xaya me'nevî di bin bandora heft qanûn de hewl didin ku bên hişî û hîşîmendiyê mirov şiyar bikin. Her yek ji wan felsefeya demê bi rengek din vegotiya ku naskirînê wî ecîb e. Omar Khayyam di danasîna rexneya zanînê mirovî ya gerdonê de û Mevlana Celaleddin Belxî jî di danasîna serdem û pêşketina wî de di mijara qutkirinê qawmê Şêrnehistanê Omar Khayyam wiha dibêje rojek ji benda dunyê azad nebûm bînek ji heyatê xwe şa nebûm. Herçend min zerfeqîtiyê dewranê kir li de dewranê dunyê hêj sêda nebûm. Tebaiya felsefeya Omar Khayyam di derbareyê pênasiya dem de têgiya ji aliyên curwacura bi wê re meşgûl dibe. Fam dike ku helbestên Omar Khayyam jî mîna berhemên dinên çandî ji sansora cihanî dûr niye, ên o helbestên Omar Khayyam bi şeklê xayê imrûvî rawakariyê red dikin. Ew yek ji bo hemû helbestvan û kesayetên zanistî, edebiyatî û çanda serdema navîn û dawiya sedsala nûzdan de rast e û ew nayê wî fatih û guncan niye. Bi reva jî vî yekê li berê ku mirov bi berhemên wan nivîskaran re mijûl bibe, divê mirov zanîna qanûnên mivan ango heft qanûn bi dest bêxin. Mevlana Celaleddin Rûmî di çanda miroviyetiyê de xwediyê ciyekê taybet e û ger mirov bixwaze dunyayê wekû xwe nas bike, divê ser bi berhevûka berhemên vî mirovê mezin bide. Mevlana Celaleddin Belxî yek ji pêşengên zanîna mivan û ew heft qanûn helbestên xwe bi delaliya xwe ya wêjê a bidef, reva û şîrove dike. Mirovên wiha mezin li ser ol û şerabê naçin û ger îro de nivîsarên wan hemî nivîskaran de melzemeyekî wiha peyda dibe, ew amaje bi heman sansora roşenbîrî dike ku me berê behs kiribû. Mevlana Celaleddin Rûmî di vesfa naleya neya wiha dibêje. Bihîzin qamiş bû çi giliyê dike, ev behsa veqetandinê dike. Çaxa ku min ji nêyîstan qutkirin, di giliya min de jin û mêr gilî kirin. Dil tişt ji derda jidayiyê, ji bo vegotina êşa hesketa bêj. Her kes ji eslê xwe dûr ma, vegere rojek vere da girêdayîya xwe. Min giliyê her gersî kir, cota bext û bêbextan bûm. Her kes ji gora xwe bû hevala min, pirsa hindura min nekirin. Mirov di eslê xwe de mexlûqeke pêşkevtî ye, ji ber ku di her kêleyê de bi milyon hormon di laşê wî ya wenda dibin û celebeke nû ya hormonê şûnê wî digire. Çavçûvekirina romanên mirov bi hîn awayiyan pir bi zerer û xelet e. Di heman dem de mirov çawa dikare ji wî yekê pirrengiyê pirdengiyê hîvî bike. Mirovek ji jiyana xwe de di nav dem de derbas dibe, dem di cewhera mirov de di hev hatine, hevkarî û eqlî saziman dike û di çarçûveyê xayê perîodîk de çandîniyê dike. Yek ji em ecîbên çendê bav û kalan destnîşankirina çerxa demê û serdema girêdayiyê ku li gorî wan sala heft qonaqî de daweş kiriye, ji destpêkê demsala biharî ve destpêk û dawiyê heft qonaqan wê di heman dem de di rojeke diyarkirî de tê destnîşankirin ku jêra Newroz tê gotin ya Newroj tê gotin û ew roj wekû ceşna sersal hatiye binavkirin û di merasimên taybet de tê pîrozkirin. Ji bo kesên ku salê dikine 12 me û 4 demsal, ji peymaneke zanistî zêdetir peymaneke civakî aborî ye. Mijarên konvensyonel elm bi vî rengê di heman dem de
سال خریستیانی به سالنامه 2000 سالی او هر وها به گلک خلطی وعده بینن سالانو یا بهاری لگور تابلوین گئومتریک او دوری هبدوبندین برجواندی آبوری و جواکی ده 7 خناق آنداده دست نشان کرن به سایا خزمتا اینسیاتیوا چندا گلری گلک نرخن چندین بابو کاران هاتنا پاراستن مینا کی خملاندنا 7 نشان سرسال جبو نشان کرنا دست که سرسال جبو رزگرتنا 7 خناق ساله او هر وها ناون هنگ جوان 7 قانونان کو امده سالنامه سالن ایروین ایرانه ببینن جبو به کارانینا کاتیگوریا زمان وکو چافکانی جهان بینی آن روشن بینی لکلینی او جواجور دا او به گیشتی راستین ناسین جهان در دور او جیان مروان همه و دگرین بر همین امر خیام